Festîvala Kobanê ya wêjeyî dewreya xwe duyemîn wê ji 12 hetanî çardeyî Mijdarê wê li bê darxistin sê roja berdewam dike. Armanca me li darxistina vê festîvalê xwedî derketin li wêjeya civakên Bakur Rojhilatê Sûrî çi Kurdên wê, çi Erebên wê û çi pêkhateyên dîtir dibin. Xwedî derketina li wêjeyê û bilindkirina asta wêjeyê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî û bi taybet li Kobanê. Her wiha em bikanibin wêjeya Kurdî ya resen mîrateya wêjeyî derbasî nifşên nû bikin, derbasî cem ciwana bibe û ciwanê me bikanibin li ser wêjeya Kurdî ya resen mexzûnekî wanî wêjeyî çêbibe. Yanî teşcîekî ji ciwana re ye. Bi rastî li gorî pîlanên me wekû Desteya Çandê a Herêma Feratê ku festîval di demeke zû de çêbiba. Lê ji ber rewşên emnî û taybet tehdîdên dewleta Tirk ê ku li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî çêdibûn û bi taybet jî li ser Kobanê çêdibûn hîşt ku hinekî proja me dereng bikeve. Festîval hîsal dewre bi navê helbestvan Feqîr Ehmed e. Ji xwe sedemên ku dewre bi navê Feqîr Ehmed hatî bi navkirin jî Feqîr Ehmed helbestvanekî ku bi dehan salan di derbarî helbesta kurdî, di derbarî wêjeya kurdî, di derbarî zimanê kurdî kedekî wî hebû. Di nav çalakiyên festîvalê de gelek cureyên cuda cuda ji hev de hene. Yek jê pêşbirka helbestê bi zimanê kurdî ye û her wiha pêşbirka helbestê bi zimanê erebî ye. Ya duyemîn pêşbirka çîrokê jî heye ya bi zimanê erebî û kurdî. Semîner ne jî hene. Em bibêjin mîvanên me yên hazir yên dervayî welêt ji Amerîka Latînî jî hene, ji dewletên ereb jî hene. Şevbuhêrk jî hene, şevbuhêrkên helbestî. Her wiha em bibêjin dîroka destpêkirina hevgirtina berheman ji çarî heta çarî mehê yanzdan wê dest pê bike ye. Ev helbest divê em bibêjin berhemên hanî werne beşdarbûnê divê tu dera nehatibine weşandin ne elektronîyen û ne jî em bibêjin wereqîyen. Her wiha pêşengeha pirtûkan jî di nav de jî heye.